Li Herêma Kurdistanê ji ber cîbicîkirina qedexekirina hatûçûnê û rêkarên xweparastinê ji belavbûna vîrusa koronayê di demeke zû guncaw de, tanha rewş di radeyekê li jêr kontrolê de ye. Hejmara başbûyan ji pêketiyên vîrusa koronayê zêdebûnê de ye. Di 24 demjimêrên borî de jî bi tenê pêketiyek hatiye destnîşankirin. Wezareta Tenduristiyê Herêma Kurdistanê roja Şemiyê 11 Nîsana 2020 amara pêketiyên vîrusa koronayê ango Covid-19 di 24 demjimêrên borî de belav kir û ragihand. Hejmara başbûyan ji pêketiyên vîrusa koronayê di zêdebûnê de ye û di 24 demjimêrên dawiyê de pêketiyeke din a vîrusa koronayê li parêzgeha Silêmaniyê canê xwe ji dest daye. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê di heyama rojekê de pişkinîna 905 kesan hatiye kirin. 418 kes li Hewlêrê, 185 kes li Silêmaniyê û 302 kes li Duhokê. Ji wan jî testa jineke 65 salî ku canê xwe ji dest daye li Silêmaniyê pozîtîf derketiye. Ji bilî pêketiya wê vîrusa koronayê jî pêştir nexweşiyên din jî pêre hebûn. Herwiha Tenduristiya Herêma Kurdistanê serbar kir ku li Herêma Kurdistanê ji destpêkê ve heta wekanha 6850 kes hatine kerentîkirin. Niha jî tenê 1222 kes di kerentiyê de mane. Li gorî dawîn amara Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê heta wekanha li Herêma Kurdistanê 325 kes bi vîrusa koronayê ketine. 145 kes baş bûne û çar kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Derbarê qedexekirina çûn û hatinê jî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara qedexekirina çûn û hatinê heta 16 vê mehê dirêj kiriye. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê careke din daxwaz ji welatiyan kir pabendî rênmayan û qedexeya hatûçûnê bibin, ji malên xwe dernekevin.